Birêz Mistefa em ê vegerin destpêkê. Yanî şiroveya te li ser vê alternatîvê çi ye? Heta çi radeyekê wê cihê qebûlkirinê û razîbûnê be li cem Amerîka, Rûsya û Tirkiyê? Kerem bikin. Bawerim yanî bi alternatîvekî tewrî baştir e îro heko yanî ji alî Qesedê we ve bê qebûlkirin. Ez bawerim wê Emrîkî Tirk pê razî bin ji ber ev yek ji daxwazê Tirka bû ku no yanî Qesed gor yanî peymana wan bi Tirkiyê re 2019 de gerek 30 kîlometre bikişe ji paş. Ez bêjim yanî Tirk Emrîkî wan wê razî bin wê yek jî ji yanî çareseriyên ku ji bo ku Tirk êrîşî Rojavayê Kurdistanê neke eva yek a tewrî sereke ye baş e. Ya dîn yanî bawer im hinek gavên li pêş tene yanî divê bêne avîtin berî ku em karibin bêjin ev çi tê eva a dawî ye ku çê bibe. Ya pêşê Dibe pkk û sloganê xwe û ala xwe û tiştê xwe ji Rojavayê Kurdistanê bikişe, yanî ji alî Qesedê ve daxuyanî derkeve, qebûl bike ino ev ev rengê hanê ji hebûna pkk nema li Rojava ya di diyan dibe bêjin em qebûl dikin pêşmergeyên Roj derbasî Sînorê Bakur û yanî bi sînorê navbêna Kurdistana Rojava û Bakur pêşmergeyên Roj têkevin. Ya sisiyan yanî pişt re tê meselê dan û sandin ew diyaloga hanê ku hate sekinandin bi bawer im yanî tiştekî zû ecele tê xwestin bi serpiriştiya Amerîka carekî dîn ew diyaloga hanê dest pê bike û bige encamê lihevhatinê ji hev fêm bikin û bê qebûlkirin ku yanî em bi hev re karekî hevbeş her du alî bi hev re wê bikin. Eva cê rehetî ye li cem Tirkan û li cem yanî heta Yanî Birêz Mistefa bi bicîkirina vê alternatîvê ku Qesedê vekişe û hêzên pêşmergeyên leşkerê roj li şûna wan li wan navçeyên werine belavkirin. Wê em bêjin rewşa deverê wê çawa be? Jixwe yanî bi qenaetê min heko Qesed bikişe ji sînor pêşmergeyên roj û vegerin ser sînor ez dibêm eva yek ji daxwazê Xelkê me yê Rojava ye, yanî hestên wan bilind dibe, va pêşmergeyên roj carekê kuştinekî xelet nekirine, ti xeletê wan di warê ne leşkerî ne siyaset û ne tiştekî de nîne. Pir qebûl e, yanî li cem xelkê me wê qebûl be ev yanî ev gavahanê û cihê xwe jî wê bigire, wê xelk yanî ez bawer im nefsiyên wê gelekî murtah bin. Jixwe ev yanî bawer im yanî yanî Tirkî dizanê ev kesana li Başûrê Kurdistanê perwerde bûne. Yanî têkiliyê wan girêdana wan bi biryarên siyasî ya Başûr ya Serok Mesûd e. Wilo ez bêjim wê Tirk gerek razî be tevî ku belkî yanî ne razîbûna wê temam ya ku tu bedelê dîn alternatîfê dîn hebin. Belkî lêyanî eva hêzekî leşkerî ye, Tirk ne gelek pirtah bin, lê miqabilî ku em bêjin Hesed heye yan pêşmergeyê rojane wê pêşmergeyê roj meqbûltir bin li wê dê. Birêz em ê bên ser bedîlê didwa. Bedîlê dwa jî ew e cihgirtina Bereya Aştî û Azadiyê li navçeyên Rojhilatê Çemê Feratê şûna rêveberiya PYD'ê. Yanî tu çawa vê alternatîvê tu şirove dike? Belê gavekî gelekî li pêş e bi rastî ez wa tê digihim yanî gerek yanî rêveberiya xweser jî qebûl bike na gelo em serê xwe eşq bikin bihêlin Rojavayê Kurdistanê hemû bê dagirkirin û hemû bibe cihê şer û rêveberiya xweser ji xwe wê wextê nabîne ya bi aştiyane ya bi aqil bi zanebûn Em tiştekî nû heye em karibin qebûl bikin. Ji wan re jî baş e, ji gelê Kurd re jî baş e, ji gelê Ereb re jî baş e. Yanî bi nerîna te li cem pêkhateyên deverê wê cihê razîbûnê be. Eger bereya aştî û azadiyê şûna rêveberiya PYD'ê bigire. Belê ez bêjim wê cihê razîbûnê be feqet dibe ewna qebûl kin yanî. Divê Rêveberiya Xweser Qesed wan qebûl bikin vê meselê. Wextê nekin wê bibe cihê şerekî navxwe îcar. Baş birêz yanî sîstemê ku bereya aştî û azadiyê li ser hatiye avakirin heta çi radeyekê wê karibe deverê ji karesetan dûr bike û pêkvejiyanê bihêz bike eger şûna rêveberiya PYD'ê bigire? Belê teban wext jê re lazim e. Niha evna alternatîfên ku yanî dadkeve meydana siyasetê ku ji nuh ve yanî şixulek jê re lazim e. Danûstandinek ser vê meselê lazim e. Piştgiriya Amerîka û Başûrê Kurdistanê jê re lazim e ku ku karibe cihê xwe bigire. Ez nabêjim di çar roja de wek rêveberiya xweser hemû îdarat û tişt wê karibin bi rêve bibin. Hinek wext lazim e. Lê divê yanî divê tiştekî ino hatiye qebûlkirin ji aliyê Tirka ji aliyê Amerîka wa ve ji bo şer çênebe, ji bo Rojavayê Kurdistanê careke dîn têkilî şerekî nebe. Ez bêjim hinek wext lazim e teban heya karibe jê xwe bigire. Kewadir û yanî heko piştgirî hebe jê re ez bêjim ew kewadirê ku hene îro na destê Encûmena Niştimanî Kurdî yanî Eniya Aştî û Azadî tiştê ku heyî îro bi qenaetê min wê îmkan hebe û wê li ser xwe temam bike, wê xwe ava bike. Hîlalê demekî de wê karibe web'e têxe dest xwe. Belê. Baş e, helwêsta her sê welatan wê çi be? Rûsya, Amerîka, Tirkiye li ser vê alternatîvê? Ji xwe mana eva yanî alternatîfên ku muqabilî ku yanî duxutatê Tirkiyê û ala esas dixwaze êrîş bike, ji xwe ev ev yanî Tirkiyê gerek razî bike, gerek Tirkiyê yanî heko hedefa Tirkiyê ji xwe tu hicetan û ewan qebûl nake û her kê ille şer bike ew mesela kidî ye. Na ku dixwaze yanî bi destê wê de ino va tiştekî no tê çêkirin dibe sedema ku ino Tirkî nema şer bike ji ber Rojavayê Kurdistanê bakurê wê ne hemû dikeve destê rêvebereke no dikeve destê pêşmergê roj yanî rehetiyake gerek li cem Tirka çê bike êrîş neke. Ez bêm li vê de Yanî em hinekî bi hacetê Amerîkan in ku pirêsê wan piçkî xurttir be di vê meselê de ji bo ku ev alternatîfê hane cihê xwe bigirin. Bê alîkarî ji Amerîka cihê xwe nagire. Ez bêm ji Rûsa re, ji Rûsa re wê baş be lê yanî ji mustaqbel ew ew qesed PYD wana bîtir dikarin tefahumê bikin ji ber ku hinekî zeîf dikeve PYD. Baş, belê. Birêz, alternatîva siya jî ew jî kontrolkirina hêzên pêşmergeyên leşkerê roj ji navçeyên sînorî yên Rojavayê Kurdistanê re û navçeyên din yên Rojhelatê Çemê Feratê bikeve bin kontrola êlên Ereb de. Tu çawa vê bedîlî dibîne? Niha Gelo baş e? Belê, na Rojhilatî Furat herêmekî Kurdî ye. Yanî ez bêm hinek xelatî heye teban di van tiştê ku wek pêşneyar îro têne xuyakirin no teslîmê eşaîr in, ew hêzên erebî ne zan çi. Eva yanî bi qenaetê min li hevdu nayê. Heko a a rast min dixwest min kir gotiba yanî berî hinkî jî mixabin qut bû ewa we. Yanî min digot alternatîfa pênca piştî we çar gotin a pênca piştî ku wed'ê kurdî ser rast bû mala kurdî li hev hat ew tefahumat çêbûn ji nuh ve wê bi ereba re têkevin tefahumat ne bi rengekî li cîne bi rengekî hevbeş be li cîne kurd tenê ne li cîne ereb tenê ne bes kê rengek ji tefahumê nabênê ew haleta nuh ku çêbibe li di warê kurda de Ji nuh ve wê bi ê ereb re têkevin danûstandinekê ku wed'ekî baş a selametî ava bikin û va wê bi qenaetê min wê lê bê avakirin ji bo yanî ji bo misteqbelê Sûrî ji bo yanî rojên pêş wed'ê Sûrî wê bibe çi heko ev tefahumat navbênê Kurd û Ereba de çêbûn ez zan dikim ew yek xalek dibe gelek girîng. Ji bo ku lê bê avakirin mustaqbelen ku ew tefahumat nisbetî Sûrî çil cinêd be, xeyrî cinêd be yanî tiştê girêdayî bi wez'ê Sûrî ve li ser vê meselê baş tê avakirin. Baş e, dawîn alternatîf dixwazim nerîna te li ser vê bedîlê jî bizanibim. Ew jî Durustkirina rêveberiyekê ku ji tevaya pêkhateyên deverê pêk were, leşkerê roj weke hêza leşkerî cihê hêzên Qesedê bigire. Tu çawa vî bedîlî tu dibîne? Belê bi qenaetê min niha yanî em alî ê kurdî ji bîr nekin, ji xwe divê a kurdî çê bibe, a kurdî dibe bi a erebî re tefahumata bike. Niha herêma Rojavayê Kurdistanê em nav lê dikin, ew Kurdistana Sûriyê yanî mentiqa cografî naskirî ye no ev tarîxiyen ya Kurda ye. Divê li vir bi qenaetê min em jê nerevin yanî ji ber ku dexta Tirkiyê heye îca em ê tiştê xwe hemû teslîmê xeyrî xwe bikin ev xelat e. A me pêşmergeyên roj heko daketin ji xwe selametî li sînor çêdibe, hicetê Tirkan namîne êrîş bikin. Xutwa dudiyan, gava dudiyan ya siyasî ku ew tefahumatên siyasî nabênê Kurdan, partiyê Kurdan, nabênê Encumena Nîştimanî, nabênê yanî çi haletên siyasî ku li Rojavayê Kurdistan heye tefahum dibe nabêna wan de çêbibe. Îca ji wê û wê de ji nuh ve divê têkevin têkilê bi heko hêzê leşkerî heta hebin ê ereb, heko eşayê bin, heko partiyên wan hebin ji nuh ve têkevin têkiliyakê bi hevdu re wek min got tefahumekî yanî li vir gelek yanî tiştekî deqîq e muhim e bi rastî ew tefahuma kurdî erebî bi nisbetî herêma Cezîrê bi nisbetî heta dige Helebê ji ber kurd li wî alî ne li gelek dever ew tefahuma çêbibin lê tê avakirin ji bo misteqbelê Sûriyê jî. Belê zor spas ji bo yê endamê Polîtbureya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye birêz Mistefa Cim'a çimêvanê.